Ji ber werzê sermayê û pêdiviyatiya welatiyan bi amîrên germkirinê û bi taybet sopên neftê û daran. Di nûkeda bazarê sopên daran sist bûye û firoşyarek diyar diket. Eger hikûmet berdewam bît li ser dabeşkirina gaza spî, penabirin bo têkdana jîngehê û bi taybet birîna daran jî namînît. Bazar eger gaz hebit, ez çi pê nevêt sopa gazê ya xweştir e ya siviktir e û bo xelkî çêtir e û xelk pitir îstîmal dikit û pitir kirîn û firotin û çêkirin û ew êdî ser sopa gazê ye. Bes gaz nedaye û ev e mesela heyva 12 xilas bû hadê bite bihar. Eger şevrokehê ve bidin çêbit em dikîne muberîda em nadikîne sopa. Seyda hindek sope têne def min ez ê nîvekayê vedikem setkemê Gaz wê la safî hatê û ava nav de û duhun. Yanî sopêt alemê pûç kirin. Yanî dê petîlkê boyê kêxê du roja sê roja deyn teve carek hadî vê ca micadilê jî li gel me dikin. Pa bira duhê min aye xistiye. Ê bira gaza te ava nav de ma em çi lê bikin. Em jî hes nakin seyda. Bes çi bikin şolê me vê gavê mewsimê me ev her du heyve ne. Va her du heyva jî halê me eve ye lepêt gaz firoşa da. Giranbûna buhayê nefta bazirganî ya berdewam e û êk bermîla neftê bi 165 hezar dînaran dihête firotin û ya hikûmî jî bi buhayê 90 hezar dînaran e. Firoşyarekê gazê jî dibêjît, ji ber destkurtiya welatiyan daxwazî pitir li ser dibiyên gazê ye. Xudeya ticarî haliye em 170 heta 65 a. Bazar xwedê nîne, bazar yê kêm e. Îla tên bi xwe bara pitir dolka dikirin. Tê dolkî kirit, pê çênabit bermîlê bikirit. Bîtaqe jî daye hindeka nedaye hindeka. Wekî dî jî yê giran kirî ya bîtaqê bi 90 hezar a, 10 hezar a jî pîkem, ev e 100 hezar. Dolik heta 14 hezar a 15 hezar a têne firotin. Kiryara giran e. Litre bi 750 ye. 750 em dikirîn. Yanî hesab ke gel dolkî hezarek gehte me. Ne wala erzan nebûye. Kiryara giran e. Ma ez ê çim 750 kirim. 750 ez vêt ez bideme bi 800 a. Mişkîle kiryara giran e. Heke erzan bibit em jî dê erzan kin. Bû demê pitir ji sê salane hikûmeta Herêma Kurdistanê nefta spî wekû pêtivî li nava senterê bajarê Duhokê dabeş nekiriye û ji ber hindê jî pena bû têkdana jîngehê bi rêjeyeka zor ya berbelav bû. Lê di nûkeda û piştî hikûmetê biryara dabeşkirina neftê dayî, penabirin bo sopên daran kêm bûye û bazarê sopên gazê germ bûye ve. Ji Duhokê bo Badînan, Hatî Samê.